Ji bernameya Jiyana Dayikê ev dem û her çaxê we xweş bin dayikên hêja û delal, guhdar û şopînerên Dirbêtiyê FM. Diz dubare em bore ne bi xelekekî nû ji bernameya Jiyana Dayikê. Xeleka me ya vê heftiya hanê jî li navçeya Dirbêtiyê bi xwe ye. Ji xwe niha jî em li gel dayika xwe rûniştîne ji bona bêhtir jî em nas bikin, bi hev re em pirsê xwe jê bikin, em nas bikin çi di jiyana xwe de derbas kiriye, hin destpêkê jî em nas bikin kî ye û keça kê. Dema te xweş bi ya te. Sax be ser çava helo sale nû jî bi xêrê be bi xweşiyê be. Ez ji gunda me ez li Dirbêsiyê mizewec im. Ez ji gunda me ji alî ser a riya Til Temir Serê Kaniyê. Ez a wî gundî me em diçûn bi xêbûr avê. Belê ka destpêkê em te nas bikin navê te çi ye? Navê min Zergayê Qîza Hecî Yûsif e. Ez ya Rêzan im. Ez ji belediyeyê Dirbêsiyê me. Ez li vir mizewec im. Li vir dayik bûme yanî. Erê wala. Ka ca ji me behsa jiyana xwe bik dema ku tu li gund bû. Bi Xwedê ez li gund bûm em diçûn pez hebû em diçûn bêriyê em çûn avê bi kera bi qadûsa me tanî ava tal bû em li gund em çê yanî ji gund ez hatim vir Dirbêsiyê li vir mizewecim û li vir Dirbêsiyê yanî li wir li gund em me pez xwedî dikirin diçûn bêriyê me beroşê şîr datanî ser serê xwe û me tanî û me dikir penêr dibirin serê kaniyê Dirbêsiyê te dî min li wir gund û ê serê kaniyê em cîranê hev bûn ew jî wa giş çû wan li vir im û saxiya te û bi Xwedê yanî halê me em wê çaxê Bi qadûsa me av tanî, ava a Xeybûr. Em diçûn Xeybûr ji Şolê saetekê dûr bû. Em diçûn me tanî û mala bavê me li wir bû, li gund bû. Em hatin li vir, em zewicîn. Elhemdullah. Û Xwedê Teala çêkî înşallah vî agirî vemrîne û Xwedê Teala van dayika û vê alemê û vê gişa Çi biku me jî û elhemdullah Xwedê Teala başiyê û rehetiyê bide û Xwedê we jî û dinyê û alemê gişî û Xwedê Teala ti derd û bela nede. Elhemdullah û serê kaniyê jî talan bû va qîza min li cem min e. Elhemdullah em çi bikin. İnşallah serê kaniyê jî vegere û İnşallah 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 bi qeweta Xwedê inşallah inşallah em hêvî dikin ji Xwedê û Xwedê Teala tewfîq û teysîrê bide û başiyê û rehetiyê bide. Û em derdê kesî nebînin û Xwedê vî agirî vemrîne û Erdogan û ser me vegerîne û dinya gişî û me jî. Elhemdullah. Belê niha jiyana te dema berê xweş bû, tu pê kêfxweş bû wextê te kar dikir li gundê xwe û nav malbata xwe. Erê wala erê wala ma çawa nexweş bû. Xweş bû ma çilo nexweş bû. Em em kêfxweş bûn milkê me bû erdê me bû pezê me bû her tiştê me bû her tişt bû. Ê emana bûne yanî çê penaber bûne wey. Penaber in ma çi ne rebena eynela. Alê min her hinekê li derkê ne, hinek li Temir in, hinek li Amûdê ne, hinek her hinek bi tikê bi derkê çûn. Û Xwedê heye em çi bikin. Elhemdullah. Belê. Niha ji me behsa karê xwe bik dema berê wextê te kar dikir. Tu kê hûn diçûn karê xwe? Em diçûn min e me nan lê dixist. Bi Xwedê sê çar tenûr nan me lê dixist nanê tenûrî. Me hevîr dikir, me nan lê dixist, me her tişt dikir. Em diçûn me rikaş dikir, me pembo diçinî, me her tişt, me ka bû, her tişt bû. Rikaş bû, em diçûn ê xelkê, em diçûn ê me bû. Dinya yanî xweş bû. Kê hûn diçûn tu xwe yê xwe wan hûn diçûn? Bi Xwedê em diçûn ê wextê ez biçûk bûm, tevî ez tenê bûm, ez a mezin bûm, em diçûn. Piştî wê xwe yên bû, qîzê xalên bûn, em tev di diçûn, ê gund bûn, em diçûn Erîşa. Em çûn çolê em diçûn ê xelkê dûr ê me bû dûr aholo. Niha bezê we jî hebû heywanê we jî hebû we xwedî dikir. Erê wala her tişt hebû me penêr. Te çiqasî ji wan re heyî? Ew gelekî xweş bû û dinya xweş bû dinya eman bû dinya her tişt bû ne wek ana bû eman bû eman. Eman hebû. Dîsa jî ana eman Elhemdulillah, elhemdulillah, elhemdulillah. Xwe jiyan dikir. Erê wala. Wê çaxê em motor diçûn. Wasta tune bû motorê dûla bû em motor diçûn em diçûn heya bi Xeybûr. Em çûn Xeybûr me av tanî me her tişt dikir. Elhemdulillah derbasî çêdibû yanî xweş bû wele. Ca me dew dikila nivişk bû rûnê hur bû meşkê wey. Wey rûnê hur bû me tanî heya vê dera me wextê me zewicî me bi xwe re tanî û mas ew masê delalê miya. Û her tişt. Elhemdulillah. Ana penêr jî çê dikir? Penêr, me mirîş xwedî dikir, me elok xwedî dikir, me berx bûn, me her tişt bû. Belê. Niha di wê dema hanê de tu kî ekter şî hûn lê miqate bûn? Karê ku we dikir tu xwe xwe bûn, xwişka te ya dayika te? Ca min bû, ca min gelkî çik nedikir, em em bûn, ez û xwe xwe bûn. Ca min li hêv deriband, şixulê ê te dî çî. Te jî nederiband li hêvê? Na, na ê min li hêv nederiband, na. Belê. Min karê çolê dikir û ê malê dikir û ev bû. Belê. Erê. Niha we çandinî jî dikir dema berê. Erê wey ma çawa? Belê we çi diçand herî bêtir? Ê genim bû, ceh bû, ew bû. Nîskan cem e çê nedibûn xwendî. Belê. Wana bûn. Di aliyê xudra, di aliyê fêkiya de we ev jî nedikir? Belê çawa? Me xudra çê dikir û vê taliyê te dî bîra mala bavê min bû, me her tişt diçand û pambo diçand, me çik dikir her tişt. Erê her tişt me çik dikir wey. Niha miqatebûnekî çawa jêr lazim e? Ê wey wek. Çandinî jî miqatebûnek wê heye. Helbet teb'en lê me her tişt heye wey wek zaroka biçûk wey. Erê wey. Û pambo me çinî me me digot hema ha em ê biçinin. Sibê saet zû zû em radibûn saet Em em pênc radibûn. Digot em herin pambo em ê pambo biçin. Belê. Kêfa we jî dihat ana wextê hûn ji hev diçûn. Belê. Ez jî ji xwe re dikenin. Gelê niha dema hûn diçûn. Hûn bi çi diçûn? Hûn bi meşê diçûn, hûn bi seyare hebûn, hûn Ma ji ku seyare hebûn? Terektorek mala bavê min bû motorek bû. Ana rûniştina ser terektorê jî û çûna wê jî xweş bû. Ê wala xweş bû ma çawa min wan motora siwar bûna em ma wê re siwarê jî. Ez hatim cem cîranê xwe cîranê min jî ma çerkim. Keçê ma me şiro bikin dinya ev ê wey dinya dewranê. Yek jî qala xwe dikir. E wey erê wala berê paç û kiraz bû. Pêşmal bû me li xwe kir ha nabê me li xwe nekir. Yani hena wayî çekê. Xeyanet li xwe nake. Û eba bû ca xale çi bû? Bedê kana has pirsekê bikim dema hûn derdiketin kar we stîrahet distend. We qala çi dikir we behsa çi dikir? Ma me qala çi dikir me digot wela hema ma me çi bikin? Digot ka em çi bikin û karê me ev bi û em vegerin malê. Erê heya heriyê me dikir heya her tişt çemen to ji wê çaxê tune bû. Wala me herî dikir. Zewicî heyata te çawa bû? Elhemdillah baş. Xweş bû, kêfxweş î? Elhemdillah ez ne poşman im. Niha li vê dera tu çi dikî? Heywanê te hene, çandinî tu dikî? Na wala tiştek tune. Wala sibê heywanî tiştek tune. Ê niha tu carna ji xwe rûnanê dema berê nayê bîra te. Tu nabêji xweska vê dera jî mesela ez ji xwe re çandinî ez biçînim. Mana ez carna dibêm ax dayê, belayê, xwişkê, talîşkê. Ez çi bikim ya carna layên bê wî dibê cam distrê law min got ez nastrêm law ji derdê dinyayê ez bêm law ax çi bikim ez bêm dilêm dînê se car dînê Xwedê Teala to bike li mala xeta Sûrî û Tirkiyê xînê çawa distê dê dota ji hev diqetînê. Erê wala. Ka tişkî din jî tune li cem te çi Saxiya te, saxiya te, spas dikim ji we. Gotinek de, stranek tu bijme bistrê. Ma layê te niha tu mî li te guhdarî dike kam jî li te guhdarî dike. Layê min diqehere. Divê nebêje. Divê nestrê. Ee, divê nebêje. Erê wala. Ma cê xweştir heyî me re kul û derdê xwe. Wala ca dayika min. Ee, Xwedê lawkî min li Şamê yê helî perîşan ê. Bi Quran û her yek li derkê qîzek min li Tirkî, qîzek va ma serê kaniyê li cem min û elhemdulillah em çi bêjin. Belê yani niha em bêjin keça te tenê li cem te li malê ye. Erê wala. Û ya bo jî sax e. Na law. Zilamê min çûye rehmetê û zilamê qîza min çûye rehmetê. Ez wê tenê ne elhemdulillah. Belê. Erê wala. Yani niha dîsa jî tu kêfxweş î, keça te li cem te ye û tu wê bi hev re jî jiyana xwe. Elhemdulillah ma zarok û sê me de ne ha elhemdulillah. Û saxiya we. Ez pirsekê din jî bikim. Wilo min xwest ez nas bikim. Dema tu ya bo jî hûn zewicîn. Merivê te bû, ke hinekî te wan nas nedikir? Na wela xerîb bû. Û ne ser hezkirinê bû? Na, me hevdu nedî. Ew tu li serê kaniyê û ew li vê dera li dirbê. Û berdêlî. Berdêlî. Bedê niha di nêrîna te de berdêlî tişkî xweş e, tişkî baş e. Na. Belê. Çi xweş bûna wê. Ciyekê yekê tê li a din jî tê. Belê. Te ti carî te keçikê xwe yan bûkê xwe berdêlî dayî û Na, na. Çêtir. Erê çêtir û hew bes. Tim dibêjin yanî berdêl berdêlî wextê ge yek te'del wan tê girtin ser êşandine him jî çar kesayet tev zarokê wan jî. Erê erê wala. Belê. Ê saxiya we. Spas dikim. Tu bixwaz tişkî jî bêj dawî dikerim bikbêj. Saxiya we, saxiya we dixwazim, başiya we û rehetiya we û Xwedê we biwefiqîne û Xwedê we neheyrîne û Xwedê Teala Başiye û rehetiyê bide înşellah. Rabbî em kêfxweş bûn bi dîtina te û dîtina kenê te jî. Erê wala saxiya we. Ya te çime nas rê berî em xelas. Çi bêjim wa? He? Stranek hema bi dawiya bernamej de. Ez bêm dilêm dîne wala secar dîne dilêm dîne wala bera Xwedê Teala topkê li mala xeta Sûrî Tirkî xîne. Kuro min got wezê ne li wê me ne li wê me wela wezê perçak ewrê ser behrê me ye Hay ay ay wela dilê min dîne ser carî dîne dilê min dîne Ay min got wezê ne tî me ne birçî me wela wezê ser rêka dirbêsiya a malik şewtî rûniştî me ye Spas dikim. Bes. Saeta te xweş be gelekî spas. Sax be rehma Xwedê li dê û bavê we be. Qurban Xwedê we bistirîne Xwedê we biwefiqîne. Dayikên hêja û delal li gel dayika me jî xeleka me ji bo navê heftiya hanê bi dawî dibe hêvîdar dikin wek kêliyên xweş wekî me pêr qedand hûn jî bi me re biqedînin niha jî bi dawî dibe em ji we re dibêjin bi xatirê we.